Îro karwanekî din yê penaberên Iraqê ji nava kampa Holê ber bi welatê xwe ve derket. 245 malbat ango 840 kes di bin çavdêriya hêzên Koalîsyona Navnetewî de ber bi parêzgeha Nênewayê ya Iraqê ve ketin rê. Îro rihla a Iraqî a reqema xwe siha. Rêveberiya Kampa Holê Cîhan Henan têkildarî mijarê de ji Ronahî TV re ragihand ku di çarçoveya rêkeftina di navbera Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Iraqê de heta niha 18,000 penaber çûne Iraqê. Îro rihla a Iraqî a reqema xwe siha. Ji 2021 de me dest pê kirî ji bo derketina Iraqî ev îtîfaqiya navbera Qesedê û hikûmeta Iraqê û Rêveberiya Xweser e. Hejmare îro wê wê derkevin 245 malbat in. Nêzî 840 kes tişkî wisa ye. Ji xwe di 2025 de ev ev zêdeyî rihla dihê ye. Zêdeyî 10,000 kes me 2025 derxistî. Bi giştî Iraqiyên ku ku ji kampê derketine nêzî 18,000 kes Iraqî derketine. Ji xwe karekî pir pir me kirî heya ku me ev kanî ev qasa hejmar derbixista. Di dema birêketina penaberên Iraqê şandeyeke ji hêzên Koalîsyona Navnetewî li nava kampa Holê geriya. Her wekî civînek derheqê rewşa ewlekariyê û koçberên Sûriyê bi rêveberiya kampê re civiya. Tensîqa me û wan va ji bo derketinê, ji bo vegerê. Çi vegerê Iraqî ya dibe, çi ê Sûrî ya dibe, çi niyê biyanî dibin. Çi pirsgirêk in ku kesên Sûrî venagerin, ev kesên Iraqî ê ku venagerin wê pêşerojê çi bibe, ev pirsgirêkên ku li beşê biyanîn yanî gelek tiştê ku girêdayî kampê bi wan re parve dibe û em wan bi hev re li ser vê pirsgirêkna disekinin. Ji 75,000 penaber îro nêzî 26,000 ji 42 nasnameyên biyanî di kampa Holê de mane. Rêjeya herî zêde jî koçberên Sûriyê ne. Tevî girêdana lihevkirinekê bi sponseriya Amerîkayê û erêkirina Rêveberiya Xweser lê heta niha hikûmeta veguhêz ji bo vegera wan tu gav navêtiye. Sûrî nêzî 15,000 kes hene. Piraniya wan xelkê Heleb û derdora Heleb in û kesên xelkên Şamê hene, ê Humsê hene, gelek muhafazatê ê Sûriyê hene. Ji xwe em wek Rêveberiya Xweser em em zelal bûn. Me me piştî nîzama kevin çû me got her kesên Sûrî dikarin vegerin ciyê xwe ema ev kar yek alî nabe. Ema tu gav ji ziyarek hikûmeta Şamê hebû ji kampê re berî demekê ji zû de û piştî wê jî tu gav ji wan de ji aliyê wan de nehatin avêtin.